Rastî ev koma me zû de ye, yanî dikaribî jî di 91 de û 92 de koma Helepçe bû, ez hindamê wê bûm bi rastî. Ê me me hindamê ê ê Dîlana bûm. Bi rastî miletê me jî bi hacet yanî ino kom hebin yanî. Me dî fetrakê wilo kom li bajarê Hesekê kom tune bû. Me me dît ino em bi hacetê komekê ne rabû me ev komaya me me damezirand. Berê bi navê Jîna Emînî bû. Bi rastî ew hedesek li Îranê çêbûbû, ji bo wê me navê kir Jîna Emînî. Piştî wê me dî ev nav wilo pişkî giran e, zehmet e, teban hedes jî derbas bû û rehma Xwedê lê be Jîna Emînî. Me navê Xeyra me kir Mîtal. Ev du salê vê komê, du salê wê, sala ewilî 2023 de me me em daketin Newrozê li gundê Fendî û em spasiyek mezin jî Hemedê Silêman, Ebû Silêman re in gund yanî mecala gund dayî me difêkir kim koma me dadkevor û miletê Kurd tev dijî û Newroza xwe dikin. Bi rastî Koma Mîtan ev sê mehê me, çar mehê me em provatê xwe dikin û em haziriya Newrozê dikin ji bona em herin tiştekî biqedimînin. Ji ber miletê me zengîn e bi folklorê xwe, bi çand û hunera xwe. Em dixwazin tiştekî ji miletê xwe re biqedimîn û bê kom nabî. Bajarê Hesekê ji ji destpêka Şehîd Silêman Adî heta niha kom li bajarê Hesekê çêbûn, koma Hawar çêbûyî, koma Şoreş çêbûyî, koma Helepçe çêbûyî, deras kir û ev komaya jî em derin wek bê cihokek Ji ji wan koma yanî. Bira heta niha hindamek ji ê koma Helepçe me re ye.